Mamoste dikarî ji me re ser dîroka Kurdî, Rojava û ser Sûrî ji me re piçkî behs bikî? Ez berî dest pê bikim xêrhatina karkerên Newroz TV dikim. Serketinê ji wan dixwazim. Hêvî dikim gavên fireh di xizmeta miletê Kurd de xwe bavêjin. Sala 1955 an li Şam dixwend sefê deha bû. Osman Sebrî bi rehmet be ne giş mirinê Rewşen Xan bû. Hejar şairekî Kurdê Kurdistana Îranê bû. Îsa Zebîhî yek ji wizarayê Qadî Mihemed bû, xortê wezîrê xorta bû di wexta xwe de. Ew jî li wê de. Bi hukmê îlaqatê me bi mala Bedirxan re, malbata me wek azîza îlaqatê me ji kevn de bi mala Bedirxan re hebû, Mîr Bedirxan. Em çûn cem wan, em birin ba apê me hat, em birin mala wan bi Rewşen Xanim re, bi Sînem re, bi Cemşîd re em dan nas kirin. Piştî me hevdu nas kir, çûn û hatin çêbû. Rewşen Xan got çima hûn karekî nakin, îmkaniyatê we hene, wê çaxê îmkaniyatê me jî baş hebûn wek malbat, mala Ehmed Derwêş, em çar heb bûn me wê de dixwend. Pismamên bûn. Hûn çima ji bo civatek kurdî çênakin, ji bo rewşenbîrê rewşen rewşenbîriyê, ji bo seqafî? Me got em muwafiq in. Ba Osman Sebrî kir, Osman Sebrî jî hat. Me lijnak çêkir. Bi navê Lijnete Seqafe Ihya bi Seqafe Kurdî ye. Me dest pê kir. Sala 1955. Em xort bûn, zarok bûn. Emrê me 18 pardon bibûrin. 18 salî bûn, 17 salî bûn, em biçûk bûn. Hêdî hêdî me dest bi wî karî kir, heft kitêb me çap kirin wê salê. Bahoz, Derdên Me, Alfabaya Zimanê Kurdî, Tarîxa Nivîskarên Kurd, Kozmopolîtî ye bi rehmetî Îsa Zebîhî çap kiribû û El Ekrad kitêbek çêbû Nebez ji Kurdistana Iraqê bû. Komek kitêb me wê salê çap kirin bi navê wê Komîta Jiyandina Kultura Kurdî. Piştî wê mamosta Osman Apo ku Apo em dixwazin ji vî karî wê derin. Çi ye Apo tu çi dixwazî ku em ê hizbekê çêkin? Tu wadê bid me em ê hizbekê çêkin. Heyatek demokratî jî li Sûriye hebû xweş bû wê wextê Sûriye mêrgek bû ji bo demokratiyetê bi rastî ne wek îro. Min got ez hazir im derim bikim. Got de baş e ji pismamê xwe jî bibêjî. Min ji wan re got her siya refd kir her kê bi şeklekî. Wê çaxê em şûîya girêdayî bûn. Ew ma ez jî ez û wî em hev çûn. Hevalkî me li gund hebû Hemzê Newêran jî re digotin. Got bidê Hemze Hemze jî li me re bike baş e em ê hêdî hêdî xwe pêş dibidin. Me min bi Hemze re da send Hemze got ez ê dev ji Partiya Komûnîst berdim ez ê were bikim. Got baş e. Em her sê gihaştin hev. Sala 1956 me bingeha partî çêkir. Xwezî me xelet kir me ew rêzana Partiya Dîmoqratê Kurdê Sûriyê min ji ber bangayê welê bidin ev kurdî bû sûka me wek bi tirk dibêjin hîna derece min xak heye a wê wextê a 56 an. Paşê me bi hevalê Eyn el Erebê re dawstin. Hevalê Kurd e xêr. Piştî Hemo, Hemed Elî Xorce, Xelîl Mihemed, Şewket Henan. Ew jî Partiya Komûnîst e. Gişa dev jê berda hatin tevli me bûn. Tevli me bûn em bûn heft. Tevî bêguman Rewşen Xan rehma Xwedê lê be li kêleka me bû, alî me dikir. Şair Hejar alî me dikir. Îsa Zebîhî alî me dikir. Di wê wextê de Rehmetî Nûredîn jî hat Sûriyê. Diktora ser li Swîsra hat Sûriyê. Me jê got tu bê alî me bike. Got ez ê alî we bikim bes ez îro nayêm te bi we. Ez bêm te bi we wê wê dewrê min nemîne. Me got baş e bes ez ê wek we bikim, alî we bikim. Bi rastî jî baş alî me kir. Şêx Mihemed Îsa me nav û dişmirin ez tenê mam ji we. Ew ê jî rehma Xwedê lê be wî jî got ez ê jî alî we bikim bes ez nayêm te bi we îro. Ew jî ma. Me dawstin bi hevalê Kurdaxê. Her çara qerar da bên te. Em bûn heft. Qerar me da bes wan got got em divê dîroka çêbûna partî bikin îro. Ya na em qebûl nakin. Ez bi rastî ji wan dibêjim min qebûl nekir. Got wek mesela ku talibekî got do me çêkirî îro em dîsa ji nû dibêjin ka bînin eyb e nexweş e got nakim bira nekin. Apo Osman got bira zê bira em qebûl bikin. Got bira em qebûl bikin çi ye çi bikin yanî ew dixwazin ew jî şirîkê çêbûna partî bin. Me qebûl kir. 14 Hezêranê 1957 Partiya Demokratên Kurd li Sûriyeyê me pêk hat. Li sûkekê, li gund malekê hevalkî me jê gotin ew ê ke Aram Navî got, Mihemed Elî Xoce Sûq El Xemîs li Helebê. Em rûniştin me partiya xwe bi dirust kir, me pêk anî. Cegerxwîn ji wê çaxê şûiya qetiya. Piştî partiya me bihîst û der bû, pişt der çêbû şûiya qetiya. Hevala got tu bigihî. Ji min hez dikir Cegerxwîn gelekî dost yanî ne tenê dost bû xwe wek ap û bab ji min re nas dikir. Ez jî di duh xort bû. Ez çûm jê got got hemî min partî çê nekirî partiya azadî çê kir. Heta şûiya qetiya. Min partî çê nekirî ez bibim partî. Min bihîstî we partî çê kirî ez ê bêm tevba. Bes wela ez şuîya Ahmedîya me got şuî tiştekî ji kurd re nakim. Got ez kurd im law ê min wela ez neçûme tev şuîya ge ez ji bo mefahîmê şuîya bixebitime ez ji bo mefahîmê şuîya xizmeta kurd bikim. Ew jî hate me. Pîsî xort pê re bû. Xortê miseqef bû. Ew jî hatin tev me. Em bûn kutlak baş. Şamê de ez jî baş xebitîm di nav tulaba de. Ez çûbûm unîversîtî we çaxê camia û êdî jî min nas dikirin giş dostê min bûn. Em baş pêş biçûn. Paşê Şêx Mihemed Îsa û Nuredîn me vegurtî. 58 adê Nuredîn jî hat tev li me. Me qebûl kir ya serokê partiya xwe. Me giş bi icma bi destbirinkirinê serokê partiya me Nuredîn. Camêr hat tev me û serokê hizba me. Paşê Şêx Mihemed Îsa jî hat tev me. Em bûn neh. Endamê Komîta Merkezî Nuredîn Osman Sebrî, Cegerxwîn, Hemîd Derwêş, Reşîd Hemo, Hemed Elî Xoce, Xelîl Mihemed, Şewket Henan, Şêx Mihemed Îsa. Em bûn neh Komîta Merkezî. Ez anha ji we re wek xortê rojên şipêr ji we re yê ji we re bibêjim, ew Komîta Merkezî 20 sal dijî nav Kurdê Sûriye û ê Tirkiye û ê Iraqê de peyda nabe. Ez her ez wilo vê dispêrim xwe ez ji xwe re disemihînim wek Ereb dibêjin ez vê gotinê dibêjim. Qiyada gelekî muteqedim. Giş siyasetmedarê bi nav û deng û têgihiştî museqefê baş, rewşenbîrê baş, mesela Doktor Nuredîn doktora di ilmê îctîma de pê re bû, Cegerxwîn ku nas dikin çi kes bû, Osman Sebrî wek xwedî tecrûbake dûr û dirêj di hereka kurdî û êdî jî wilo Şîrê Hemo êdî muhamî bû, Şewket Henan êdî muelim bû, giş siyasetmedarê bi nav û deng bûn. Ji xeynî ez xort bûm, cahil bûm, êdî jî wilo min ji wan digot saeta we xweş. Ew qiyade, ew serokatî ket ber çavê dijminê Kurd. Gi wê qiyadê ji hev bixin perçe bikin. Bi me yek sebebê wê bû bela me hat pêşiya me. Ew qiyade ji ber ku qiyada gelkî têgihiştî bû, qiyada gelkî muteqedim bû, xwest jê tirsiya. Di rojekê ev qiyade kare tiştekî mezin bike di Sûriyê de. Hêdî hêdî em ber re hev da. Ez wê îtîlaf dikim ji Basîya re, ji xeyrî Basîya re, ji qewmiyê ê qewmiyê şovînî li hundirê Sûriye de em ji hev xistin. Heya îro hûn dibînin em çend perçe îcar hûn xortê anha hûn jî gihaştin ser wê.